دەما ئەسکەتمە داوێدا نەما دەرد و گول و ئازار دداوێ زولف و خالێدا کەتن سەد ڕستم و سەد زاڵ کەتن ڤینە موعەززەمدا بەدەستێ ئەبروێ دووردا دوێ دەریا بشاپ و پێل گەمی تێک چوون قەیەک تەفدا تەباتە من ji wê nayê tenê ez mam li dunyayê tenê heşyar û bêxew mam birîn kûra ralênayê birînek bêqerar û kûr di cerg û dil veda çû dûr bi rengê agirê şiştî li ser giriya دەخوێ گاهور دەخوێ سەر کرد gelek şor bû bi êş û her bi bandor bû newek tîrek ji bin birhan şewat û tûjiya sor bû newek yarek ji dumdum tê bira dostî bi xumxum tê dirava ebrû û çava cengzêrînî bi himhimtê di nêçîr û diravê de di derya û di avê de me her firyad û qêrîne ji ber xalê di dêmê de ji ber xalê birîndar im mem û ferhad û evdal im perest im abid im mest im di mihrabê ger û lal im